Ev deme baş qutabiyên xweş divî. Xwedê heskiyet em dê dest bi wana êkêkên jimareyên rêjeyî. Belê qutabiyên xweş divî wana yekê me hey jimareyên rêjeyê. Xwedê heskiyet em dê behsî jimareyên rêjeyê kên behsî pêkhatan kê. Belê qutabiyan di vê rê de me jimareyên rêjeyî pênaseya me hey. Jimareyên rêjeyî her jimareyeka li ser şêwê kertê ba li ser mîm bihête nivîsîn, demê ba û mîm du jimareyên tewaw bin û mîm yeksan nebîtin bi sifrê. Belê qutabiyan jimarê rêjeyê bêjte me her jimareka li ser şêwê kertî bête nivîsîn ba li ser mîm yanî kertî û her wisa li vê rê dibêjine ba ê serê kertî û mîmê jî jêrê kertî. Bes qutabiyan mercekî ev merce gelekî giring e vê tu bizanî ev mercê li vê rê nivîsî mîm yeksan nebîtim sifir. Mera min jî çi ye mîm yanî jêrê kertî yeksan nebîtim sifir. Serê kertî her jimareyeka bî sifir jî bî dirust e bes jêrê kertî nabît sifir bît. Em bêjine va jimareyên rêjeyî. Belê qutabiyan dîvda me ya hey du jimareyên xwebeşên rêjeyî. Pênasa wê ji gelê qutabiyan bêjte me du jimare ne, pa di vê de diyar e du jimareyên xwebeşên rêjeyî dê du jimare bin. Du jimare ne. Kolkê habeş di navbera wan de ji bilî êkê nîne. Yanî mezintirîn kolkê habeş navbeyna van du jimara de tenê jimare êk e. Em bêjine wan jimara em bêjinê du jimarên xwebeşên rêjeyî. Belê qutabiyan. Vêrê de qutabiyan amaca bû me bi hinde tişta day. Bû nimûne gotê me tu çê kertekî 12 li ser 15 kurd bikey bû 4 li ser pêncê bi dabeşkirina ser û jêrey li ser çendê li ser sê wekî di vê nimûnê de bû me daya diyarkirin gelê qutabiyan bi vî rengî. Ev sê hatî gelê qutabiyan hev dabeş me dabeş sê kêrê di vêrê dibêjte me li ser sê ev sê edbîte çî bû 12 û her wisa bû 15 ser û jêrên kertî bîta mezintirîn kolkê habeş. Ha mezintirîn kolkê habeş bû 12 û 15 dibîte çend? Dibîte sê. Lewma me dabeş çendê kirî dabeşî sê kertî sê kirî. Eger em seh kerî gelê qutabiya ew kertî bû me derketî 4 ser pêncê zêdetir kurd nabî zêdetir sade nabît. Belê qutabiyan nimûna yekê heke em seh keynê bêjte me sadekirina kertan. Piştî bêjte me sade bike kem seh keynê nimûne elîf me du jimareyê tey serî kertî û jêrî kertî. Yanî me jimareyê serî ev xwe ev kerte êk jimare bes merem jê kert serî kertiyê hey û her wisa jêrî kertiyê hey. Kem seh keynê serî kertî me jimare çend hey qutabiya me jimare neh ye. Em şên şitala jimare neh çêkeyn em bêjinê sê lêydanî sê. Her wisa em şên şitala jimare 25 jî çêkeyn em şên bêjinê pênc lêydanî 11. Paşî qutabiyan em dê seh keyne nehê û her wisa 55ê ka me çi kolkê dihabeş ê kolkê nehê sê lêydanî sê yanî sê. Kolkê 55ê pênc û 11 ne. Me çi kolkê dihabeş hene yê nehê û yê pêncê nexêr bere Xwedê me sê li vêrê hey me di 55ê de sê nîne. Her wisa me li vêrê de qutabiyan sê hey me li vêrê de kolkê 55ê çi sê dîtir nînin. Ji ber hindê dibêjte me kolkê habeş ji bilî êkê nîne. Yanî mezintirîn kolkê habeş yê pêncê û her wisa yê 55ê dibîte çend? Bîte êk. Madem bîte êk yanî ev jimare hê pênc û her wisa 55. Dibine du jimarên xwebeşên rê jeyê raman jê ew ev kerte gelî qutabiyan sade nabît. Hev 5 li ser nehê sadetirîn şêweye kertê me sade nabît. Boçî sade nabît? Çunkî mezintirîn kolkê hawbeş yê nehê û her wesa 55 tenê êke ji ber hindê yekem vê gavê bêjinê neh dabeşî êk hema dê her bîte neh. Her wesa heke em bêjinê 55 jî dabeşî êk dê her bîte 55. Çi guherîn kert ne kertê me nexêr ji ber hindê. Belê nimûna dîtir gelê qutabiyan nimûna ba. Vêrê de qutabiyan em sehkeyênê şîtala 24 ye wergirtiye ve şîtala 24 çend e 24 çi hatiye bo nimûne em şên bêjinê du leydanî 12. Belê demê ev du e çû piştî hingî 12 çi hatiye hê du leydanî şeş. Ev du e jî çû çima şeş ma. Şeş çi hatiye du leydanî sê hê. Ev em ev şêwê şîtala xwebeş çêkir. Belê qutabiyan her wesa jêrî kertê me 32 e hey 32 çi hatiye gelê qutabiyan em şên gelek ji mara lêydem derkevî 32 çi ferqî jî ne tikîçeçeke bes merem jê şîtala wê ya durist bî. Belê 32 em şên bêjinê du lêgdanî 16 heke em vê de qutabiyan çêkein du lêgdanî 16 çi hatiye hê du lêgdanî heşt heşt çi hatiye du lêgdanî çar çarış çi hatiye du lêgdanî du heke em sehkeynê êk du sê çar pênc heke em pênc cara duê lêgdan dê derkevî çend dê derkevî 32 wekî divêrî de gelê qutabiyan şêwekî cantir hatiye diyar kirin. Paşê em sehkenê qutabiyan me divêrî de me gotê vê kolkê hawbeş navbeyna her du jimara de me hevî berxwedê me li vêrê du heye me du heye em dê yekê wergirîn. Me li vêrê du heye me li vêrê jî du heye. Vêrê du vêrê du paşê em dê vana lêgdeyn. Heke em sehkenê qutabiyan hê du lêgdanî du lêgdanî du dibîte heşt. Merem jî ew e gelê qutabiyan yani mezintirîn kolkê hawbeş bo evî kertî çend e heşt e. Madem heşt bît em şên evî kertî ser û jêre dabeşî çendê bikin? Dabeşî heştê bikin. Heke em sehkenî 24 dabeşî heşt 24 çend heştê de ne? Sên tê de. Her wesa 32 dabeşî heşt 32 çend heştê de ne? Çaryên tê de. Ev sal ber ber jî gelê qutabiyan sal ba psiyarê ye. Me hînayê dana ev rex sêve. Ev sal be rex sêve bît yan jî li rasta kertibît çi ciyawazî nîne. Vî demê de qutabiyan kertê me hate ser sadetirîn şêwe bî çend bî sal bi sê li ser çarê. Belê qutabiyan vêrê de em dê serenceha deyne ser hindek têbînê dîrin gelê qutabiya. Vêrê de me hey jimareyên dehî yên bi dûmahî ku û jimareyên dehî yên dewrî jimareyên rê jeyî ne. Qutabiyan vêrê de gelek cara dê hinde jimara bînê ev jimare jimareyên bi dûmahî kin û her wesa yêt dewrî ne. Jimareyên dehê yê bi dûmahî ku jimareyên dehê yên dewrî jimareyên rêjeyî ne. Bo nimûne nîkê heke em jimareyekê dabeş bikin hema êkser dabeşa wê çêbît bo nimûne wekî vê nimûne wekî vê kertî gelê qutabiyan heke em 32 dabeşî dehê bikin dê derkevî sê farîze du û dê xilas bît. Pes bo nimûne heke em vê nimûnê çêkin qutabiyan hevê em du li ser 15 çêkin dê derkevî çend dê derkevî 0 farîze êk sê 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 heta dîmahîkê. Aha vêrê de gelê qutabiyan em çi dibêjine van jimare ev jimarên hê her dubare bîn heman jimare dubare bît em dibêjinê jimareyên dewrî. Ev jimareyên dewrî em dibêjinê ev jimare jî jimare çawanê ne yên rêjeyê ne. Ev ê bi dîmahîk tên wekî vê em dibêjin her rêjeyê ne û ev ê dewrî jî her. Rêjeyê ne ca hewce naket em vê nivîsînê hemiyê çêken gelê qutabiyan çêken her sê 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 heta dîmayekê. Hema heger me çêkir sifir farîze êk û sê piştengî mezin dê her sê sê heta dîmayekê hêt. Em dê xetekê danine ser vê sêyê raman jî çi ye? Yanî evê dîtir jî ev jimare jimareka dewrî ye. Yanî dê her bîte sê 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 heta dîmayekê. Lewma qutabiyan demê tu jimarekî dibînî bo nimûne li ser vî şêweyê bît êk farîze bo nimûne du bît û xetekî li ser bît. Di wî demî de bizana gelê qutabiyan em bêjine vê jimarê jimareyeka rêjeyî ya dewrî. Baş e jimareka Rêjeyî ya dewrî ye. Ve jimareka dehî ye. Dehî yanî farîze diye de jimarê dehî dibîne çi jimare dibîne jimarên rêjeyî. Raman jî çi ye? Yanî ev êk farîze du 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 heta dîmayekê. Aha ev xîte merem wê jî çi ye? Ev xîta dane ser jimarê yanî ev jimareka dehî ye ya dewrî ye. Yanî di her bîte du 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 heta dîmayekê.